Roja yazdê. Hêviya bereketdar. Tîtos du 11 ta 13. 11. Çunku kerema Xwedê ew e qurtalbûnê bo hemî mirovan diînît, ya diyar bûyî. 12. Ew kerem me perwerde diket ku Xwedê nenyasiyê û hezên vê cîhanê red bikin û bi aqildariyê û rastdariyê û Xwedê tirsiyê di vê serdemê de bijîn. 13. Û çaverê wê roja bextewer bîn ya em lê hêviyê ku diyarbûna rûmeta Xwedayê mezin, qurtalkerê me Îsayê Mesîh. Xwendina evrokeya Pertoka Pîroz. Tîtos du. Erê hestê te çi ye demê tu derbarey çaverêkirinê diaxivî? Erê carekê tu neçar bûye ku çaverê tiştekê yan kesekê bît? Demê ez qutabî li beşê hunerî pêtivî bû min wênekê gelek mezin bi pênûsekî kêşaba. Nêzîkî heyvekê derbas bû heta min wêne bi domahêk înayî. Û her roj da çime dev wêney û erkê wê rojê cêbecê kem. Yê nîgeran bûm ka dê kengî wêne bi domahêk hêt. Erê tu hizir dikey wêne çawa derkeft? Wekû roj derbas dibûn. Ez pitir bêhnteng û waswas dibûm. Çunku çaverêkirin gelek ya bi zehmet bû. Belê ya ku ez han daim her roj berdewam bim û kar li ser bikim ew hêviye bû ka dê li dûmahîkê wêne çawa derkevît. Erê çêbûye carekê ji ber çaverêbûnê tu bêhnteng û tore bibî? Belê, çaverêkirin ya nexweş e. Û gelek caran eger me hilbijartin hebît, em hildibijêrîn ku çaverêyê nekeyn. Belê ya ku rêkê bi me didet, çaverê bikeyn hêviye. Her çawa bît. Erê çend caran di jiyana xwe te hêvî bo tiştekê hebûye û paşê diyar nemaye yan jî bê raman bûye. Gelê bereketdarê Xwedê hezarehan salan çaverê hatina qurtalkerê xwe bûn. Gelek caran bêhêvî bûn. Belê li domahîkê qurtalker hat, Mesîh ji dayik bû. Ayet behsê evê çendê diket û dibêjît. Çunku kerema Xwedê ew e qurtalbûnê bo hemî mirovan diînît ya diyar bûyî. Çi diyar bû? Kerema Xwedê an ku hatina Îsayê Mesîh kerema Xwedê ye bo me. Xwedê bi rêka evê keremê çareserî bo gunehên me û azar kêşana mirovî pêşkêş kir. Çawa? Bi rêka jiyan û mirin û qurbanî û rabûna Mesîhî ji gorî da ku bibîte kefaret bo gunehên me. Em bi rêka baweriya xwe bi evê rastiyê noke yên hatine qurtalkirin û aştkirin li gel Xwedê. Ev qurtalkirine bê ciyawazî bo hemî mirovan e. Noke, li gel hatina Îsayê Mesîh berê 2000 salan. Em xwedan jiyaneka nû ne. Belê em dizanin ku em hêşta yên di cîhaneka şikestî û leşekê şikestî de. Ev ca em bi mereq çaverê vegeriyana Mesîhî ne. Di evê nameya bo Tîtosî de Pawlos şîretan li kenîseyê diket sebaret pêtiviyê em çawa bijîn di mawê evê çaverêbûnê de. Şîretan li me diket ku bi wê rêkê bijîn ya ku piştbestinê bi hez û şehwatên cîhanê naket. An ku pêtiviye em bi rêkekê bijîn ya ku hebûna Xwedê red naket. Belê li şûnê herdem Xwedê lê bîr bînîn û bihêlîn jiyana me rengvedana evê rastiyê bît. Her wisa pêtiviye em pişta xwe bi hezên cîhanê germ nekeyn. Ew hezên divêt me bi zincîrên xwe ve girê bidin. Belê bi xweşhalî ve em noke bi rêka Mesîhî yên ji wan azad bûyn. Noke jî bi rêka Mesîhî di pêşbîniya hêviya bereketdar de. Em dişên bi rêkekê bijîn ya ku em bi aqilmendî û rastdarî û Xwedê tirsiyê çaverê bikin. Em dizanîn ku bi rêka sirûştê me yê şikestî, ev e erkekê mihal e. Belê em têdigehên bi rêka Mesîhî. Em dişên evê jiyana wî bi rêka harîkariya giyanê pîroz û kerema Mesîhî bijîn. Hemî pêdawîstiyên em dê evê jiyana nû de pêtêvî bo me hatiye dabînkirin. Ev e hêviya me ya durist ya ku berê me didete jiyana me ya nû. Lewma em bi evê hêviyê li pêşbîniya xwe de dijîn. Ka çawa gelê pîrozê Xwedê piştî çaverêbûna demekî dirêj, mezinahiya Xwedê di êkem hatina Mesîhî de dît. Em jî dê misoger mezinahiya Xwedê di duwemîn hatina Mesîhî de piştî çaverêbûneke mezin bînîn. Bêguman dê ew roje hêt. Lewma pêtiviya em bardar bi rêkekê bijîn ku ev rastiye di her çirkeyeka jiyana me de reng vedet. Bila em bi rastdarî û aqilmendî û çaverêkirin bijîn. Bila em bi çaverêkirin û dilekê pirî hêvî pesna Xwedê bikin. Pirsyar ji bo rengvedan û ramanê. Erê çawa dê şê daxwazê ji Xwedê key te ji hezên cîhanê dûr bêxît û bi aqilmendî û rastdarî bo wî bijî. Nivêj, Bavê me yê li esmanan. Ez sopasê te dikim û pesna te dikim. Ji bo bereketên te yên mezin ku qurtalkirin pêşkêşê hemî mirovan bi rêka hinartina Îsayê Mesîh kirî. Em yên ji qeydên gunehê qurtal bûyn. Bavê giyanî, ez sopasiya te dikim ku ev jiyana dumahîka rêkê nîne, belku te hêviya jiyana her û her pêşkêşê me kiriye. Bavê pîroz, bila ez piştbestinê li ser zanîn û hezên cîhanê nekem. Li gunehên min bibore û harîkariya min bike çavên min li ser Îsayê Mesîh bin û bi dilsozî û rastî û rêzdarî bo wî bijîn. Xudanê min, di demên ez yê bêhêvî bim û rewiştên zehmet de harîkariya min bike. Da ku her dem li bîra min bît ku hêviya min ya durist Îsayê Mesîh e. Harîkariya min bike bi hêvî û handan çaverê hatina qurtarkerê xwe bim. Bi navê Îsayê Mesîh, hêviya me ya bereketdar. Amîn.